Temaşevanên hêja ji bernama Koçka Çira Çax û Demê we baş bin, bernameyekî xwe yî nû em li pêşberî we na. Bernameya me îro jî li herêma Wêranşarê li ser êl û heşîra dina ye. Belê temaşevanên hêja em ê îro li ser eşîra dina, di nava eşîra dina de kesê wan ê navdar kina, cihê eşîra dina ku der a û serpêhatiyê eşîra dina çî û çina em ê îro bi va her sê xala li bernama xwe de bikin mijar û mêvanê me yê ku îro li gel me hazir in ew bi xwe jî dinîne. Belê temaşevan hêja li cem me îro di kesê ku bi emrê xwe bi temenê xwe mezin ji dina gel me ne û em ê li ser serpêhatiyê wan biaxivin. Belê ez wan we bi we bidim naskirin li kêleka min. Ebdelê Hesê Hecî ji Apê Gumer. Abdila hûn bi xêr hatin û her wiha navê mêvanê me yê di jî. Evdelê Xidirê Xelîlê Seydoy. Navê wî jî Abdila ye. Hûn her du bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te bê. Xwedê we. Apê Abdila em bi te dest pê bikin. Niha îro cihê we yê te bi xwe tu li ku mînê û îro navê gundê we kontê dijiya dikin çi ye? Bi Xwedê em aniha hazir em li Sûriyê ne. Li mintîqa Hesekê ne. Em dikevin şemalê Hesekê 23 kîlometr. Ew bi xwe Gumer Xerbî ye. Bes ana tu li welatê Şêx û li çiyayê Şingalê bêje dibê gundê Hesê Hecî. Û em ji ji qesrê hatin. Er. Fermalî bûne, em reviyane. Em derbasî çiyayê Şingalê bûne. Em 14 sala çiyayê Şingalê mane. Erê. Û sala 34 em vegeriyane hatine Sûrî. Belê apê Evdilan Bêncem ta eşîra dina ji du mila pêk tê. Yek ji mila nava eşîra ji Mîrza û yek Miza û Qeynûnya. Qeynûnya. Hûn bi xwe ji kujan ana? Em mizî ne. Em ji qebîla Ji milê miz- ji milê miza ne. Erê. Em mizî ne bi xwe. Û herêma ku hûn lê îro jiyan dikin çend gundê we hene? Ê dina. Erê. Ê dina giş. Li herêma we li Rojava. Li Rojava. Ê bi Xwedê heyî Silêmanî û Til Teyr û Gumer Xerbî û Gumer Şerqî û Enterî û Cideydê. Me Til Teyrê got. Û Girreş e. Û Girreş. Û Berzan. Enterî jî bi xwe dibin dibin. Erê ew jî me Ew jî dinîne mizîn ew. Û em ê herin Çetelê û Qûliyê û Xirba Xezal û Qizlaçox. Xwedê ev gundê dina. Ev gundê ê dina ne. Ev gundê dina ê li herema Cizîrê li kontrola Cizîrê de ev gundê dina ne. Û têkiliyê we hemû jî bi hev re hene. Em giş. Em giş mervê hev in. Têkiliya me bi xêr û şerra jî em bi hev re ne. Belê her wiha li Şengalê jî dina li wê derê jî ê gumî niha halê hazir ji bakur koçberî Şengalê jî bûyîn hene ne wilo? Xwedê li Şengalê li şemalê jî pir in û li qubletê jî pir in. Ji ber şemalî çiyê dibê şemal û qubleyî çiyê dibê qublet. Li şemal û qubletê dina pir in û li welatê Şêx jî pir in. Yani li bakur he? Kurdistanê. Pir in. Dina li wir jî pir in. Welatê Şêx de. Ha, li bawo. Ji ê Sûrî bêtir gelk. Û li bakur hîn dina mînin an heya we ji wan nina? Ana hîn lê ne. Na anha li bakur dina Bakurê Kurdistanê yanî li Tirkî. Tedî kes nemaye Evdila. Tiştê ew tedî li dawiya me ê mabûn ev dinayê me yê Sewdîqê em ji wan dibên dinayê Sewdîqê. Çend ma li wê derê mabûn ew jî giş ana li Alman in. Niha li Alman in. Niha li Alman in. Belê apê Evdila em derbasîn ser kesên navdar di nava dina de. Di nava dina de berî Hiseynê Qenco. Berî bavê Hiseyn Qenco bi xwe jî kesê di nava dina de navdar kesê ku Rêbertî ji wer kirîn navê wan ê gonzan hene. Em bi xwe di na berî bavê Husên em ji Ruhayê hatine ji Elîgor. Ruhayê digo Deşta Heranê. Erê. Em ji wî welatî hatine. Di wextê şerê Hesena û Dina de piştî Asê Qeytê hatî kuştin ew mezinê Dina bû. Asê Qeydê. Asê Qeytê mezinê Dina bû ew pêşiyê Husênê Qenco bû. Hatî kuştin û Delê hat kuştin. Delê Dinayê Egîtê Dina bû. Dema Del Del ne rêber bû tenê Egît bû. Egît bû şervanê we bû. Del Delê hat kuştin. Delê çawa hat kuştin? Delê di şerê kê de hat kuştin? Çilo hat Di şerê Hesena de hat kuştin. Hesena li talanê feqîrê dina xistin. Tevî miletek heye li cem me feqîr em dibên feqîr. Li talanê feqîr axistin û feqîr kuştin. Rabû hatin cem dina ku wele Hesena em qelandin. Talanê me birî û em kuştin. Rabû dina xeyidîn bi gaziya wan çû. Wextê bi gaziya wan çûn li hev xistin Hesena feqîrê kuştibûn xelqê wan xwe dikirin dihatin şer. Di naçûn şer şer nekir. Vegeriya hatin ji îxtiyarê xwe got ku wele şerê Hesena tên me gişî bi xelqeyê û em nikarin şerê xelqe bikin. Li cem me edeta êzdiya de tedî em nikarin şerê xelqe bikin. Xeyr rîsîpiya ji wan got mala we şewitî ma ew xelqê li xelkê be çî we tê mayê. Îja çûn Şerekî pir mezin çêbû, wê çaxê dina pir hatin kuştin. Telafetek pir di wan de çêbû, Asê Qeytê hat kuştin. Rêberê wan. A mezinê wan bû. Asê Qeytê hat kuştin, ma Delê. Delê jî hat kuştin. Delê rabû, wextê merivê wî lê tom bûn, got law ji xwe re birevin. Delê çawa kuştin? Delê di meydana şer de kuştin, bi bêbextî kuştin? Delê êvarî wextê ji şer vedigeriya, Yekî Hesenî bûbû navmaliyê delê ji ahlê xwe xeyidî bû, hatibû domama wî nedanê û ê tam bû tişkî wî tune bû, hatibû bûbû navmaliyê delê. Wextê êvarê ji şer vedigeriya, qurmê dara dida agir dadidan bi qurma û pişta xwe dayê diqeland, digot law tê wer pişta apê xwe bifirkê. Rabû Hesena xwe gihandê got law viya em qelandin mal mîrato ma tu li cem wî tu nikar hawakî tê bike. Got hey hûnê doma ma min bidin min ez ê bikuşim. Rabû qerebînak danê û êvarî hat pişta xwe da êgir got wir pişta apê xwe bifirkîn. Rabû pişta apê xwe firikand û ew qerebîna kuşand berdayê kuşt. Bêbextî. Bêbextî. Wextê dergê teqînê hat milet lê top bû got law xêra min nema. Ji xwe re bar kin û birevin wê we biqelînin. Hingî hêdî dina dest pê kirin cihê xwe berdan. Wê çaxê Ruha Elîgor û bava ji Kobanê ana mala Salihê Seyfê mezinê ahlê Ruhayê ne her sal nayib derdikevin. Giş dinan. Hetanî pişta Helebê giş dinan. Til Haz û Til Eran 3000 mal e giş dinan e. Bela bûn bi dinyê ketin. Wê çaxê reviyan dina ev delika ji me çûne. Bû bilana me dî mala Qaso hatin Sûrî go go mala Qaso em bû bilana ji Dêşî ne Dêşî ew gundê vay li nîvisandî yê. Gundê me yê û go ji dina jî em ji hebila ne. Ê bavo hebila roja tu ji kîjanî dinayê bê hebila kî ne wê bî ev in. Em hebila ne. Rehmetî apê Evdila rehmetî Şêx Teto ji xwe ji min re gotibû go bi şêr nikarîbûn dil go dil Bi delê nikarîbûn. Go dil go yî xurt bû go gava dixwe berdan qada şêr go ji çavê wî jî ditirsan saw digirtin. Rast e. Şêx Teto jî eynî wek te got ku bêbextî Bêbextî kuştin. Bêbextî kuştin. Got piştî ku hat kuştin lê Şêx Teto ev lê zêde kir got dil got wan got eger his bikin ku ez ê kuştî me got êwa biqelîn. Got min li ser pişta hespa min bişidînin. Girêdin. Min bibin meydana şêr deyn. Ev rast. Serê girê Elî Gor hûnê min bişidînin. Wextê min bibînin nikar hicûmî we kir. Wê bitirsin û vegerin erê. Hetanî piştî mayê û vana nêrîn bû mala vî şewitî û gotî me min kuştî û va hîn ji berî rola de hatî meydanê. Erê. Got rabû hespek anîn di ser bayê wî re fitirandin, hespê wî leqiya wexta leqiya dîtî girêdayî. Û Xwedê wî jî hicûm kir. Hicûm kirin bi delê miriyê wan jî bar kirin û çûne. Çûne wê çaxê Celê ji wan çû. Celê birayê Delê yê. Kela Celê anha li dêrika me yê. Ev mala Nayfê Misto dibê em jelê ne. Nayfê Misto dinayî. Dêrka Çiyayê Mazîn. Na Dêrka Endî wer. Dêrka Hemon. Eh, Dêrka Hemon. Dêrka Hemo. Ew bi xwe mala Nayfê Paşê dinayî ne. Ew dibê camêra dibê em dinayî ne û dibê em ji jelê ne. Bavê xwe bavê xwe jî hildidin eyn dibînin ser celê. Ev dilê bi xwe ji kuşan milî yê di nav yanî ji kuşan Ji Qeynûnyayê. Qeynûnyayê. Paşmayê wî hene? Ana pir in. Merivê wî pir in. Welatê me gelek in. Piştî dil hat kuştin, te got bar kirin. Bar kirin bi ku çûn? Bar kirin hatin vî vî welatê Wêranşarê. Hatin xwe li Şerqiya girtin. Hatin welatê Wêranşarê, li welatê Wêranşarê Şerqiya bi xwe li Olaxçiyê ne, li mintîqa serê Wêranşarê ne. Evana hinkî dikevin teref. Hingî Poy Begê hebû? Boy Begê? Erê. Na, Boy Begê wê çax tune bû. Boy Begê. Boy Begê li Ruhayê bûn. Li wê derê nû bû. Ew li wê derê hebûn. Dewrêş yanî. Na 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 bapîrê derwêş yanî bavê Eyşa Weliyê Polêt, Weliyê Polêt û Poyî Begê kurê xwe. Welî. A, em xwe jî dimîna. Boyî Begî bavik e ne ne zilam e. Ha. Wek qebîlakê ye. Erê. Boyî Begî. Piştî ku dina hêdî hatin xweberdan wêran şarê. Hingî Weliyê Polêt ku bêjin bavê Eyşa Welî. Ew hingî li wê derê hebûn. Li wêna şar. Hingî ew di nava dina de Ew bi xwe Eyşa Pûlêt ji ji Ruhayê hatî. Ji Ruhayê anî Evdî. Erê. Li wê derê ji Ruhayê ji xwe re A hingî hê hingî. Wê çayê di na gil wir bûn. Hingî hê del jî sax bû. Erê giş li wir in a. Erê erê. Wedî we li herêma wêran cem şerqiya we cih danî. Me li em bi xwe anha gundê me di mintîqa Qesrê ne 24 gund in. Orta me û şerqe em ser hev in, nêzîkî hev in. Em li wê der mane. Em li wê der mane, em wextê hatine em li Dêşî bi cî bûne. Erê. Dêşî em mane het bavê Husên hatî kuştin. Erê, Qenco. Husên hatî. Husên hatî kuştin. Husênê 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 Qencoyî. Erê, erê. Qenco hatî kuştin û Husên hatî kuştin û ja bavê wî Delo revandî Delo dibe apê kalkê be. Revandî Delê Misê revandî birî mala Mehmed Keya li Dawidiyê. Ew û diya wî Buhara Husên Husên birin. Husên birin. Erê. Buhara Dûko û ciya Husênê birin mala Mehmed Keya. Û em reviyane em çûne welatê Şêx. Em çûne Xanik û Qebaxê mane. Bavê bavê Husên Qenco. Êgo êgo kuştîn ki bûn? Ê kuştî bûn Xeleca kuştî. Xeleca kuşt. Husên çiqas emrê wî çiqas bû? Wextê Husên wextê bavê wî kuştin emrê Husên du mehî ye. Du mehî ye û revandin birin mala Wan wextê kuştin tirka ji zaroka em dibên zarok ew dibên cûcix. Erê. Go cûcixek heye dibê wî cûcix jî bikujin ji bo em rehet bibin. Îja delo apê bavê me bû cûcix revan. Yanî dixwest wî kurkê di mehê jî. Dixwest wî kurkî jî bikujin ji bo famîla wan nemîne. Erê. Îja birî Dawidiyê mala Mehmed Keya. Mehmed Keya bavê Emîn e. Bavê Emîn e. Xwe Dawidî ne. 13 sala Husên li mala Mehmed Keya mayî. Erê Eya bûyî xort. Mehmed Keya ji bo temaşevanê me fêm bikin Dawidî ne bi eşîra xwe Ew bi xwe tarî ne. Tarî ne ehlê Dawidiyê ne. Erê. Tarî ne alê Dawidiyê ne. Mixabin Mehmed Keya jî bi destê dewleta Osmanî tê. Dewleta Osmanî ama çi hez însanê baş û egît bi Osmanî nedihîştin goşt dikuştin. Erê. Belê êdî kengî te got 13 sala Hiseyn na mala wan ma kengî vegereha li we çawa vegereha kê Vegeriya wextî ew seyîd dihatin digeriyan hatin welatê Şêx Xanki û Qebaxê evan dîn pirsî digot zar lawkekî me li wir mayê gelo çi halê wî yê. Rabû Seyîda got wele em ê ê Diyarbekir in. Got gelo Dawidiyê hûn nas dikin? Got e. Got lawikekî xortekî me li Dawidiyê yî gelo sax e, mirî? Û got hûn ji Husên re dibêjin. Got wele bûye zilam û xort û çaxa wî ye. Rabû van got bi Xwedê em ê vegerin, em ê herin welatê xwe. Bazar Husên bûyî zilam em ê vegerin. Û vegeriyan. Vegeriyan. Rabû Silê Îsê got bi Xwedê ez zilamê mezin im ez ê li vir bimirim hûn ê bi rê de min têkin qûçna hema ez ê li vir bim bira min di mezelê mem şivan kir. Û rabû ew ma û dina hatin. Hatin li dêşî danîn. Husên ilm ji Husên jî çû, Husên jî hat li dêşî. Giş li dêşî gihaştin hev. Li dêşî gihaştin hev şixulê çend du sala sê sala ma Husên rabû zad nehatin. Kulî berê zad dixwar welatê me. Rabû firarê xwe şandin ku em ê herin deştê. Em ê herin deştê ji xwe re nifqe peyda kin, ê ji xwe re bikşixul û ê bikir û em ê herin deştê. Xiradê xwe şandin deştê. Mistefa Beg hat pêşiya wan go go wele min gotî qey vana geflê ê din ê ê mizayê. Yekî pê re bû got ma ê miza bi tê çap ke. Got bi Xwedê wezgek me malê min dike yekî mizî de ye min ê ji malê wî xwe jê wan bistenda. Got aha veya deva Huseyîn hema tu kari bif. Jinamê xwe re got baş. Rabû naga Husên û konê Husên bir Mistefa Beg û bir û çû. Ma şixulê salekê rokê Mistefa û Mûsê Min da Mûsê Osê, Mûsê Faroyê û yekî di hate di di dêşê derbas bûn. Dêşê derbas bûn, zilamek hat ber derî got xeyo qet tasek av bidin min. Tasek av danê got we rûnê got na wele ez ê herim. Hevalê min çûn. Got hevalê te kî ye? Got Mistefa Beg. Husên got ana Mistefa Beg naga min xwarî û hatî di konê min di gundê min derbas dibe. Got erê wele. Rayîş tifinga xwe çû. Vana merivê xwe çend kerê got Husên em ketin bextê te. Got bi zor em li hev civiyane û ji bo nagekî tu yê Mistefa we bikuj û em ê car din çola kirin. Hema dev ji nagê ber xelefa me li Xwedê. Got Husên rûnişt. Got Husên rûnişt minet hebû. Minet feqîr bû egît bû. Minet Husên got got wa feqîr got çi ye? Minet tu biştexalî navê birek birakî wî jî heye navê birayê wî. Minet û Huso. Nexwe ev di dema Husên de ne. A. Erê. Rabû Husên got feqîr tu bi xerqê xwe ke zilam bi namûs bimre baş e elle bênamûs bimre baş e. Minet got Husêno bi vî xerqî zilamê bênamûs rûyê cenetê nabîne. Husên rayîş tivinga xwe got gelî din na hûn îca bi min bigin ez ê xwe bikujim. Ku Mistefa Beg do hes naga min xwarî û îro di gundê mir derbas dibe. Sibê kari were ber derê min destê xwe bavê pîrekê me jî. Ez ji vêya ji Mistefa Beg re nahêlim. Rabû xwe ji dirê girê dêşî berda dêşî girê. Girekî mezin. Xwe ji dirê girê dêşî berda û pê ket bang kirê. Wextê Mistefa Beg dît ge zilamek pê wî ketî û ban dike, hema rim qeliband û hesp şidand û hatî. Husên got bi Xwedê ez ê derbekê berdimê, bira bireve, hema ew reva wî ji hesp ji naga min çêtir e. Ê tiving ser berda venegeriya. Husên got bi Xwedê nêta wî ye, îja di vî halî de were min bikuj. Berê tiving dihatin dagirtin yeko yeko bû. Rabû dagirt û li ber xwe danî. Îşev jê nanê heya nêzîk bû berdayê û li zikê wî xist kuşt. Kuşt Husên çû ser Mistefa Beg got ez ketim bextê te tu laşê min xera nake. Ez dexlê te me ez tînar biecîm. Rabû Husên dîzma wî ji nigê wî derxist, golek li ber tam xerbî girê Dêşiyê, heta îro navê wê golê Gola Mistefa Beg e, Husên çû avê jêr bîne ji bo avê vexwe. Heya hat mirî. Rabû hevalê wî tazî kirin û çûn. Çûn malê ê wê bar kir Mistefa Beg kuştî mîrê Solkayê. Bar kirin. Em ê kud herin, kud herin, wê çaxê qeynûn ya ev bavkê me din ne li cem me ne. Erê. Rabû got bi Xwedê hema a baş e û em ê herin cem vî bavkê din na. Hema çawa be em mervê hev in. Û çûn malê xwe teslî birin nav qeynûn ya û zilama baz da. Çûn xwe veşartin. Nav kevira ew welatê me giş kevir qîş in. Û ma. Rabû sorka gilî kirin, esker ferizandin taqîbatê li pê Hisên. Romî beg hat meznê eskerê hat li pê Hisên geriya. Wê her ro here li wan welatan lê bigere û vegere. Rokê Hisên got. Zilam Rûmî be û van qeynûn ya ku em ê ji êge nên ji wan re dibe, ji Silaba li Husên kin ana ferman a Husên e. Bira ev ê diwerin malê xwe û Husên wecê xwe biguherin. Ma Husên ji bo çi ev giş reviyane? Zilamek yextiyar bû, ew pîreka ge pêr nan ji wan re dibir, pîrka me bû, navê wê Bêzo bû. Go pîrka me pê girt, go apê Heso navê wî Heso bû, Hesê Romê go pê girt, go apo tu çi ji vê gagarê dibêjî? Go law wele bextê min ne tevê. Hey were hey hikûmet gişa bigire. Rabû nan bire ji wan re, ev gaga ji wan re got Husên got ana evê hatine ser me. Swarê hespan e ele swarê qantiran e. Eskerê reş dibê eskerê reş yanî cêş swarê qantira ye û şurta swarê hespan e. Got wele swarê hespan e. Husên got bi Xwedê ez îro ji vî qeracî dernakevim ma were em şerekî bi hev re bikin. Ma hema herro herro ez ê birim û em tu şerî bi hev re nakin. Û Husên mal wê derê serê sibê Romî bek û eskerê xwe çûn û pev ketin. Pev ketin Husên hespê Romî bek kuşt. Hespê Romî bek kuşt reviyan hatin esker. Rabû vana van zilama jêr got got te digot Husên birakê min te dî çawa hespê te kuşt. Got ya ez ne heyfa Husên ez ji bo Mistefa beg Husên bikujim. Sibê Husên wer malê wê hespekî ji ê min çêtir bidim. Îca got ji bo Xwedê anha kesekî xwediyê wan tune got belê wele. Got ji Silaba Husên kin bira wecê xwe biguhere û vanê dinê herkê bi welatekî dihere ma em ê berra pê kê din. Husên bira wecê xwe biguhere. Rabû Husên swar bû û berê xwe da çayê Şingalê. Apê Abdullah Apê me Abdullah van tiştê ku bûyerên ku behs kê hingî di wê demê de têkiliyê we û mila têkiliyê we û şerqiya çawa bûn hebûn di wî şerî de mesela em bêjin dîsa hûn we ji xwe we ji cihê xwe berdaya hûn hatine xwe xwe berdaya deşta Wêranşarê Hê jî we cih ji xwe re negirtiya û şerê we çêdibê. Têkiliyê we û mila û şerqa û kîka çênebûna ku bi wev bên. Na hîn wê çaxê têkilî çênebûbûn. Çênebûbûn. Na hîna ma hîna Hisên şer nekiribû. Destpêka nû. Destpêkê nuh gund ava dikirin, nuh xanî ava dikirin û Hisên Mistefa be kuşt. Erê, nû nav û dengê wî hê Nuh nav û dengê wî çêbû, emrê wî 13 di orta 13 û 14 de yî gava Mistefa be kuştî. Û îcar reviyayî dedî çîrok gihaşt hetanî ku gotî bira wecê xwe biguherê, wecê xwe dayî çiyayê Şingalê, ew Hênê Qenco û zilamekî din ê di nayê vêr çiyê, navê wî ez dibêm belkî çi bû Ebdullah Hesê Qero. Hesê Qero bû. Ew zilam her do vevr çûne, çûne binxet bûne, çûne cem mala Delef. Du rojî, sê rojî, heftîkê li wê derê mayî, malûmatê me, hesbê malûmatê me. Qîza ku wan hebû, qîza wan revandî, avêtî piş xwe li ser hespê. Hisên revandî. Hisên qîza wê revandî. Hisên wê ça xort e. Navê, navê wê? Sebta Xidir. Sebta Xidir. Revandî û çiyî cem Şemra. Îca ka bê çend sala li cem Şemra mayî? Sê sala ma. Sê sala li cem Şemra mayî. Erê. Û dîs zîvir yê hatî dîs dina xwe nuh îja ji niv de çêkirine û nuh îja giş li Hisên hatine hev û jiyana xwe temam kirine û îja di pêr re. Têkiliyê wan û Brahîm Paşa yê wan û Şerqî ji xwe Şerqî xwar zê we bûn ji alîkî em bêjin bilika bi pêwana Eyşa Welî ji xwe bin xwar zê we. Têkiliyê we wan kengî dest pê kirin? Çi wextî dest pê kirin? Çawa an jî têkiliyê we navbera we wan çawa bûn? Dina û mala Bişar Axa Şerqiya Daîmen wextê li ji hev qut nebûne tu carî. Ji ber ge wextê wextê kîka jî talanê me birin paşê ewilî diguazê swara bi te dim û nedayê çû cem Eyê Mehmûd û Bişar Axa. Ku di nav şerqiya bibe ya em ê wenda bibin ya em ê em ê heqê we bistînin. Îja Husên wextê sebta Xidir revandî çûyî çeyê Şingalê. Sê sala çeyê Şingalê mayê û çû çû xwe dexlî Zehem Beg kir. Zehem Beg pismamê Zêdel Umer e. Anha li sêgira li welatê me hene Şemra rabû li wê derê Zehem Beg rabû û hat welatê me. Husên bi xwe ranî û hat. Hat vî welatî çû ser Sorka got hûn ê dawa Husên çêkin. Sorka got em çênakin. Got hûn dawa Husên çênakin? Got na. Got heta hûn sax in ez nahêlim ez ji vir narim. Ez nahêlim ne hûn garis biçînin, ne hûn zad biçînin, ne hûn ceh biçînin û ne hûn bîstên çêkin. Ez ê gişî bixwim bi pez, bi helêl. Ya hûn ê dawa Husên çêkin. Rabû Sorka got ku roj şemra ser me peya bûne nema radibin. Hema dawê çêk xelifa me li xwe dê. Rabû nuh dawa a Mistefa Beg çêkirin. Sorka û Dina sînorê hev de ne. Ûja Husên mal mal nav Dina û ûja berabera deng da. Hêdî têkiliyê û Brahîm Paşa jî xurt bin. Brahîm Paşa xwe ji Husên digot Brahîm Paşa birayê min î mezin e, min qebûl kirî ji bav ji da û bav e. Brahîm Paşa tiştê bixwesta Husênê bikira. Çi bigota lazim Husên bikira. Husên wek wezîrê wî difa bû. Erê. Çi bixwesta dikir. Apê Abdullah êdî talanê we talanê we têxistin. Talanê we revînin û Çavsoriyê li we kin. Hiseyn naxwaze ku vê çavsorî li ser wan bê kirin. Gelek caran jî bi xweşikayî ji wan re dibêje, dibêjin heyra talanê me ku we birî bişînin ji me re talanê me bidin me em talanê xwe xwazin. Ev mala Rêstem Begê wê demê ji Kîkara rêber in. Ev malek Rêsem Begê hinekî temaşe me naskirin kine bi eslê xwe çi ne û çima mezin rêbertiya kîke ketiye destê wan û çima li talanê we dan? Mala Ristêm di ew bi xwe berê digotin em emîrê Siûd in. Di wextekê de. Bi eslê xwe ereb in. Xwe bi eslê xwe kirin ereb. Erê. Ew bi xwe ereb in. Got em emîrê Siûd in û hatin welatê nav Kîka û bûn meznayî li Kîka kirin. Bê malek çavfire bûn, malek egît bûn, meznayî li Kîka kirin, man meznê Kîka. Man meznê Kîka hetanî Hisên ji Birahîm Paşa re got, got tê swara bidime, ez ê herim Xeleca heyfa bavê xwe. Birahîm Paşa ji Hisên re got, got ma Xeleca tu nizane xalê Evdilhemîd in. Tu çawa her şerê Xeleca? Ez ê swara bi te dim her şerê Kîka. Hisên got ez Kîkî me. Ez herim heyfa bavê xwe hilînim û paşê got na Kîka her şerê Kîka ez xeleca xalê Evdilhemîd in. Husên got ez narim şerê Kîka. Ma heya Brahîm Paşa hat nabira Evdilselamê danî orta Zirganê û û Sefeh. Li pişta Tiltemir ji dibê berê Evdilselamê ana navê gund bi xwe Evdilselam e. Rabû temê şand ser Brahîm Paşa got beriya wêran ew beriya Evdilselamê beriya Kîkayê ne a milayê divê tu bar ke. Brahîm Paşa got wele dere cihê em bixwazin em ê lê deynin derek li ber me mena tune ye. Temê got heger mena tune ye hey tu sibê bar ke xwe tu zilamkî baş e û hey ez sibê nêm ser te tu yê derbî mêran bî. Galgal kirin. Rabû Brahîm Paşa ji milar got bar kir. Rîsipiya got got Paşa te got derek memnû li ber me tune ye em kur bixwazin em ê deynin. Got ya bimbare got tu nizanî veya xalê Evdilhemîd in. Hema xorteke bira dilê xwe be. Bar kirin. Bar kir rabû Brahîm Paşa ji Husên re gotî her talanê kîka. Kîka Husên got wela ez narim talanê kîka. Temê hat rabû talanê me xist şeş kerî pezê me birin. Pezê we bi xwe jî birin ev. Xwedê bavê bavê min Hecî got ez şivan bûm. Pezê me birin û pezê Qadê Mistefê birin. Bapîrê te bi xwe şivan bû. Erê bi xwedê bavê min Hecî got ez şivan bûm. Te bapîrê xwe dî? Erê bav wexta min bapîrê xwe dî ez zewicî bûm. He, û wî ji te re got yanî çawa hat û çawa pas Xurt bû bavê min. Şahdê bûyerê bû. Bavê min bavê min emrê wî 90 sal bû wextê emrê Xwedê kirî. Sala 61 emrê Xwedê kirî. Em li Gumer bûn. Got ez şivan bûm û Qadê Mistefê bavê Sînan, Sînanê Qado. Got ew şivan bû, pezê me wî û pezê Dawê Xelîlê û pezê Husênê Asoyî got şeş kerî pezê me birin. Husên rabû kaxetek çêkir şand ji Reşîd re. Got silava li apê min ê Reşîd kir, pezê min ne pezê xwarinê yî bira dilê Birahîm Paşa li min xweş nebe, talanê min vegerînin. Şûna miyê birxê bişînin û şûna bizinê kehrê bişînin û talanê min vegerînin. Reşîd got law temê talanê dina jêr vegerîn. Temê got bi Xwedê talanê mala Ristên Birî venager. Vegerand hat ê ê mektûb dibir navê wî Hesê Ahmo yê belkî bavê Mehmûdê Hesê yê ana dengbêj. Apê Mehmûdê Hesê bi xwe jî ji. Ew ê mektûba Husên dibir ji ji paş ji mala Ristêm re Hesê Ahmo yê. Bavê apê Mehmûd. Kakê wî ye. Kakê Mehmûd e. Erê Mehmûdê Hesê bi xwe jî dinya. Ew bi xwe xaltî ye. Xaltî ya. Xaltî ye. Erê. Wê çaxê li cem Husên bû. Wê çaxê li cem Husên bû. Rabû mektûb bir Reşîd got law temê pezê dina jêr vegerî. Temê got bi Xwedê talanê mala Ristên birî venagir. Vegeriya hat got wela gotiya min hat. Rabû Husên kaxetek dişand got xeyo her pezek tu ji mir bişîne vî talanî ez ê ji zêrekî bi te dim wek ez ji te bikirim. Bes hema dilê paşê li me rehet nebe û bira nebê talanê di naçûyê. Rabû temê ji Hesê Ehmo got guarê tu carek di were ez ê te bikuşim. Talanê mala Ristên birî venager. Hat got apo min bes bişîn wê me bikuş. Wela ez ê îca te bişînim ne qala talên mek. Hema tu vê mektûbê jêr bive bê bê Husên gotî gunê dina û kîka li hustiyê te û karê xwe bike ez hatim te. Ji temê re şandibû. Ji temê re şand. Erê. Û rabû kaxet bir dayê. Bir dayê û vegeriya hat. Vegeriya hat Husên îca nuh Fîşek dagirtin. Erê ka vica Apê Evdila berî ku em derbasî nava bûyera ku rehmetî bapîrê teşter gotiye em stranê guhdar bikin. Ka stran bi çi awayî hatiye çêkirin stran ku li herêma Şengalê ev stran gelkî tê gotin û em ê hêdî piştir naveroka stranê ji te bipirsin ma çawa ye û em ê Ji devê te bi xwe jî dî guhdar bikin tiştê ku bapîrê te gotî. Belê temaşevan hêja niha em ê strana ku li ser talanê ku bi zorê ji dina dibin ji devê Feqîr Mîrza ku dengbêjê Çiyayê Şengal ya em ê bi hevûdu re niha guhdar bikin. 24000 512 Konuşlar sadaka nofali Babi Muhammed Ali Gulane ve divane Kulak tücay mala rüstem ve mınadın agri Bahrine müsuna kone rüstem Rıcı deve Sevka biji El khuyz kebabi bişir Az rasli temi Khusakini mabgulo Kakamne binidarin Hengi debe ezid ya kadar Saluka bejas kabuna kamdamna karbabo. Temaşevan hêja strana li ser birna paz û talanê dina ku wê demê Temir Begê ji mala Restem talan birî me ji devê Feqîr Xidir biborînin me ji devê Feqîr Mîrze guhdar kir em silavê xwe lê kin niha jî em ê mêvanê xwe re Axaftina xwe berdewam bikin. Belê temaşevan hêja mêvanê me dîsa ez dubare bikim navê wî Hesê Heciya Reşo ji Gumerxerbî. Ebdelê Hesê Hecî. Got ew bi xwe jî î ji eşîra Dinaya. Belê. Apê Ebdullah me stran ji devê Feqîr Mîrza guhdar kir. Belê. Stran tê xweyakirin ku xwîşka Temê Mala Restem çêkiriya Serûxa. Stran çêkiriya dibêjê bi çemê Zergê ez ê ketim newala Şiwêxrê deşta Wêran şarê dibê cerdek li me rabûya ev cerd ji min re bêjin serbêşê serkêşe serê vê cerdê kî û kina Hiseynê Qencûyê dinaya eyê Mêhmûda û dibê Xelefê Bişêr û dibêjê Osmanê Hetmên jî Osmanê Hetmên jî bi xwe şerqiye ne? Ew jî şerqiye. Ew jî şerqiye. Dibê Siûda me da dibê hênû mêranî nav û Nû deng pê ketî. Ha nû deng pê ketiye. Dibê li kuştina temirê min geriyan kuştina temirê min dan 24 kerî pez û 12 hezar miya. Ev rast in ev tişt. Erê babo wextê wextê piştî Husên Şand got talanê min vegerî talan venegerandin mala Ristê. Erê. Babo Husên çû cem Birahîm Paşa got ka swara bidin ez ê herim talanê kîka. Wê çaxê Birahîm Paşa digot her talanê kîka Husên digot ez narim. Îja wextê pezê dina çû Husên got ka bid swara bid me zêrin talanê kîka xim Îbrahîm Paşa got ez nadim. Got kîka malê kîka xwarî îşên pê tune. İbrahim Paşa got. Erê. Rabû Husên çû cem Eyê Mehmûd û Bişar Axa. Got tevdîra xwe kirin got em ê herin şerê ê talanê kîka. Û her du jî xwarziyê wî ne. Erê me xwarziyê dinan Erê. û rabû çûn talanê kîka. Çûn talanê kîka talanê kîka top kirin 24 kerî 12 hezar mî ajotin. Divê sibeyî kalî ketî berxan û miya koma van dirnaj me birî 24 kerî 12 hezar mî ye. Erê. Ajotin û kîka pêk wan ketin Husên got law temê me kuşin. Em ê Evdila li cem we stran bi çi awayî tê gotin te hez kiriye dikat bi çend gotine destpêka stranê serê stranê li cem we çawa ye Serê stranê ew bi xwe dibe zerûgê gotî Bişar law Nayîfê Şêxo Pismam û Reşîto lo apo ez ê bi kepezî xopan diketim minê li zirgana wêran dinêrî wa bi kevirê şîne. Min ê ji wer nego hûn ê terş û talanê Husênê Qenco jêr vegerînin, ev talana talanekî serbixwîne. Erê. Tirsa min ji wê tirsê rokê komê van dina wê li ber rivdê kîka bigirin, wê tovê Egît û Xweşmêra ji ocaxa mala bavê min we biqelînin. Erê. Zerûgê gotî Bişar lawo Nayîfê Şêxo Pismamo Reşîdo lo. Reşîto lo apo Osmanê Erebo lo kurmamo. Erê. Minê ji we re nego ez ê bi kepezî xopan diketim, minê li newala Şiwêrxê li çemê Merxê dinêrî wa bi geneke. Minê ji we re nego hûn ê şivan û gavanê xwe temîn bikin, bira qiranvêketê pezê we bê sa û sênc sariya sibê mexel neke. Ev serê sê mehî temam min kaxet û mektûbê Husênê Qenco bavê Evdî ji we re darin û têne, dibê koma van dina cî û nivînê xwe heram kirine, li kuştina Egîtê mala bavê me digere. Îcar dengbêj ji xwe xweş dikin, dengbêj dibêjin. Stranê de dibêjin dibê temê me neyl mal bû, gava temê me hat mal û dî talan biriya dibê xwe berda tewlê sêlotaş tewlê derxistiya ber û berê berdengê sêlotaş dandiya dû Tarş û talanê mala bavê xwe ketiye. Rast e Temêr ne li mal bû? Ma Temêr kur bû. Temêr mal bû. Ma Temêr ji tarî kubara serê sibê de dibê bi ser me dihatî şihînê hudûda hîn Temêr di xew de ye. Hîn di xew de ye ha. Ma dibê dibê ji tarî kubara serê sibê de bi ser me dihatî şihînê hudûda qurmî qurmînê mîratê Eyneliya. Bi ser me dihatî xara van dirna xerabtir ji xara van Misqofê de tabiya de. Di rola diçûnî, hîn temê di xew de yî çûnî. Serûxa dibêje, dibêm dibêm xwe berda çemê Zirganê, Newala Şwêrxê, girê tirba ketim û ji xwe min li beriya Wêranşarê rûniştim, min ji xwe li beriya Wêranşarê nêrî û meyze kir. Dibê min dî komê Şerqan û Dina jî li pişta me re hatin çemê Zirganê re xwe dageriyan. Divê Zerûqa ber bi Hiseynê Qenco direviya. Pêşê Hiseynê Qenco sekinî got Hiseyno el bextê pêsêra te ma Temir nekuş hala hela bi kuştina Temê zeriya. Temê wextê Temê pê talên ketî Zerûgê nema kar xwe bigîn Hisên û xwe bigîn kesî. Bes Hisên temînî li swara kir got Temê nekujin. Hisên cem xwe got ne? A got Temê nekujin. Wextê got Temê nekujin Temê venegeriya. Sirayê dibêjin du has bid min kuştin dîs vere. Rast. Got Yani çiqa talan birin, çiqasî çavsorî jî kir. Got rast gotî du hesp dibin di kuştin. Hespa sisiya swara got Husêno em ê birevin. Got çima? Got temê venagere. Hay em nekujin temê venagere. Apê Abdullah bapîrê te jî çûbû şer. Bapîrê min neçûbû bes birê wî li şer bû. Apê me şer bû. Apê we şer bû. Apê me ew jî swarê ew jî ji Egîtê dinayê. Îca wextê talan çûyê Husên got temê nekujin. Swarê dina hatin got Husêno em ê birevin ji ber temê. Got ay temê em nekujin temê venagerin. Got hela ka wê Ûrisiya dirêj bidin me. Ûrisiya dirêj danê dibê Ûrisî gelkî bi hukm e. Berdanê got Xelefê Xelo devê tivinga xwe li erdê xist got ma derbê her 50 60 tivingî bav li berdayê û lê nediket. Got Xelefê Xelo devê tivinga xwe li erdê xist got mîratê ma qey gule te tune yî ez dikim û nakim lê nakeve. Û berdanê wexta Husên berdayê 50 60 tiving teqiyan. Eyê Mehmûd jî berdayê û van siwara gişa berdayê temê ser hespê serî jê stend. Husên got wela bi qomek firiyan bi qomek çû. Û kîka heçê hatin li ser meytê temê peya bûn hew bi pê talê ketin. Û Husên talanê xwe ajot û hat hat. Anî malê. Bi rê de Husên bi dorebînê nêrî dît selefek swar hatin. Gola bi Xwedê ev swarana hatin çeçan in û berê wan li kîkan e. Hûn çend swar li cem me bimînin bira rextê we tije be. Hela bê çi dixwazin. Hat Alis Begî çeçan e û selefek swarê çeçana pê re ne. Hat li Husên nêrî got Husêno tu te xêrê car de. Got lo bi Xwedê temê çend kulekê me birin û me kir û nekir talanê me van negerand. Xwedê em em mecbûr bûn me çûyî talanê xwe anî. Got ma te ev talan bê şer aniye dibî fîşekekî vara bi zilamê te tune. Rextê wan girt tije yê. Got bimbarek tu hîn hesabê fîşeka dibînî got barê qantirekê wayî bi talên rê. Û Aris Beg derbas bû çû mala Îsê Mamo mezinê Azîza peya bû. Çû ge Azîza hespê xwe dijdînin wê pê reşa xwe anîne jê re. Kîka. Go go tu dike çi bike Îsa go ma tu nabîne hespa temê û çekê temê ji me re şandine bi Xwedê em ê pêkevin. Go Îsa tu dostê xwe mek dijmin. Go çira vî zilamî ji Xwedê divê ketî. Go bi Xwedê ez ana ji cem siwarê wî têm qalikekî vala di rextê zilamê wî tune. Bi Xwedê wek wek li temê kir wê li te jî bike. Rabû Îsa go bi hespê xwe berdin em pê em nema pê talê dikin. Û talanê xwe anîn û hatin malê. Talanê xwe anîn hatin malê, kîkar rabû nuh îcarê çûn dexlî şem rabûn û xezî dina kir. Wê çaxê di pala ciha de. Çima kîka Amê Abdullah çima gelo kîka ev malbata ku bi eslê xwe ne kurd in ji xwe berpirser qebûl. Dîm dîm destekî wan di ereba de ye. Ji ber koka wan ereb e. Çima ema nedigo yanî em kurd in em mem û mila cihê me warê me yeka yê me şerqa yeke me dina yeka. Çûn dexlî şem rabûn 700 swar swar bû û hat talanê dina. Hat talanê dina Husên li malê bû li hatin dora mala li talanê dina xistin ê dor mala. Husên got law kê xwedê ji vê stendî hatî vê sibê talanê dor mala dibe. Çû ser qesrê wî û qîza xwe ber ra dayê û nedayê li kesî nexist. Got bi xwedê îro çira me vemiriyê em ê biqelin. Swarê dina pêk hetin. Swarê dina pêk hetin wê çaxê deh duwanzdeh swarê dina kuştin. Îka û Şemra. Deh duwanzdeh zilamê swarê dina kuştin her yek ji yekî çêtir giş egît. Û talanê dina birin. Talanê zeft kirin birin. Û îja ma Husên rabû girt ser gundekî îkîka digo meşqoq navê wî. Digo gelek jê kuştî heyfa heyfa wê hilanî. Dûr rabû nuh kîka hatin goyaxî dilê te rehet nebû ê mayî ev em ev vana mane me jî bikuj ji bo tu rehet bibe. Go bimbarek ma me min xwe dihesiband kîkî wiha talanê min birî. Paşê digol talanê kîkax min talanê we nedixist. Kuşt min bavê xwe min dixwe ez ê herim şerê xeleca ji ber heyfa bavê xwe nînim. We hatî talanê min birî bimbarek. We ji bo çi talanê min birî? Ma talanê me yê xwarinê yî. Û û sek rûniştin nema deng kir. Abdullah ez dibêm di wî şerê ku şem ra hatin, gava reşa xwe biribû ji wan rê, ez dibêm belkî wê çaxê Bişarê Bişêr hat kuştin. Bişarê Bişêr di wê çaxê hat kuştin. Bişarê Bişêr hat kuştin. Şêx Hesen hat kuştin. Ez bi xwe çûm ser Temo hat kuştin. Eliyê Temo hat Temo. Kalkî Seydê Elî. Ew birê Melo. Hesen, Şêx Hesen. Şêx Hesen hat kuştin. Ez bi xwe çûm ser meqtela Bişarê Bişêr li li şemalî girê Helêliyê tatek mezin e. Şemal ya xerbê? Şemal. Li şemalî wê yî. Belkî şixulê çar pênc qelabê mezin jî ev kevirê wa reş got dîm rehmetiya Medînê. Got hergî dibû buhar got zarok danîn got ew kevir top dikirin got digot veya meqtela kalkê min î bi şarê bi şêr. Apê Evdile te bavê apê Evdile dîbû wî jî bi xwe carna ev bûyer ji te re behs dikir? Na nayê bîra min. Edî mirina wî rehma Xwedê lê bi tê bîra min. Ya bapîrê wî. Ez got çax belkî emrê min 5 sal bû gava emrê Xwedê kirî 61 de emrê Xwedê kirî. Lê bavê wî apê Hesê ji te Bavê wî anha jî ez dibînim hînî jî sax e. Behs nedikir? Belê gelekî behs kirî. Behs kiriye ne? Gelekî behs dikir û lazim jî wek gotina te got me bekerene xweşik Deh derba jî digot, digot ev vê tişt ji wir lazim bibe û bekara nabînin. Xwedê dî dî bi mir şer bû. Xwedê kamîre jî vê dawiyê çê bûbû bi Xwedê ez bi xwe 96 a dihatim du kamîrê vanê çûçik biribûn me karîbû jî û hema me ji xwe re nedikir kar. Yanî dîrok li ba wî hebû Yanî dîrok wî ji ji dîroka kevn de berî emrê xwe bi sed salî gava get diki galgal weke di nav wî de bi leno hingî hişê wî mezbût in. Di nayê ma Ê berê ê mezin ne mayî ge ew pê re rûneniştî. Û evê anha mişter gotin ewê devê devê tivinga xwe li erdê xist got ma mîratê qey ber di te tune wexta berra te mêt dan. Bavê min ku hatibû li cem min rûnişt got min got apo heye tu yê ji min bi galgal ke qala berê bike ez ê ez ê li cem te rûnêm tu qala berê nake ez narim. Got îja wê ji me re bi galgal kir heta em rabûna. Kîjanê rîsipiyê ê berê ê di vî şerî de û di şerê minaxê de bavê min bi gişa re rûniştî. Îja ji min digot lawo xwelîser o wer ji xwe re hema qet tu tişkî dielime. Mana xelkê carkê bê veya layê Hesoyê wî wer sewala ji te bike. Min got bavo wê çaxê ê sewala bikin namînin. Te ji ku zanîbû çira TV Min çi zanîbû wa bibe û ez ê di dawiya dinyê derkevim wî ca xelkê. Apê Abdullah Huseyne Qenco û Brahîm Paşa û Xelefê Bişêr pişt ma fotrafê wan jî heye. Vê de fotrafê wan heye. Ji sêrî de Xelefê Bişêr Huseyne Qenco û Brahîm Paşa. Na fotrafê Huseyne Qenco xweşik xwe nake. Ew wecê wî niza çi lê yê. Û hinek reş bûye. Ev girtibûn biribûn hevza Trabzonê ew li cem û ev tişt tê gotin rast e. Ah. Çawa hinekî li cem û çawa tê gotin dikare ji me re bêjî. Wextê wextê şerê mala paşê wextê Brahîm Paşa bi hikûmatê şer kir û îja şikest. Şikest û bar kir binxet bû. Binxet bû hat Helîliyê danî ji Husên re got dina birat bar kin bi mir werin. Ez ê herim çayê Şingalê ger dina ne min re bin ez nagînim çayê Şingalê çayê Şingalê tu qedrî nadin me. Bes got bavê min bavê min Hecî ewê mişter got sala 61 emrê Xwedê kir û Xwedê her kê me çar pênc deve jî anî ji bo em malê xwe lê bar kir. Got Husên şand pê dina got gelî dina hez devê wî berdin. Got çima? Got law hûn bar kin bi paşê re namûsa we jî here û malê we jî here. Bar nekin qesir tirba min e. Û tişte ser we tune tiştê hebe ser min e. Û bar nekin. Ra got me rabû devê wî berda û paşê bar kir hat li sifeya danî. Sifeya binya me yê 10 kîlometr. Sifeya danî paşê li wê derê emrê Xwedê kirî. Tirba wî li ser qeraxa Ceqceqê xirbakî çûçik bû li wê derê veşartin. Bêzarayî, navê gund Bêzarayî. Navê îja rabû yekî ereb ji wê derê hat cem zariyê paşê serê kaniyê. Got xeyo ez tirba kalkê we zanim û way xel dajo wê wenda bibe. Ez werin ez ê tirba kalkê we raber wekim. Rabû hatin ew hestiyê wî derxistin birin li serê girê Bêzara li binya Sifeya li serê gir veşartine tirba wî bi tenê mezin ji dûr re xuya dikir. Û îja mala paşê çûn cem Şemra got rê bidin me em ê here çayê Şingalê. Çûn xê Şemra mala Cerba got wele em rê nadin. Xensê çû çû cem wan recayê jina paşê. Rabûn rê nedanê. Xensê got hûn timaya we ji vî helalê ê bi me re yê, hema helal bi Xwedê ya ê we ne ya wesmê we hîn lê ne ya ya zariyê wan qîzê berxê wan in. Rabû paşa mir, jinik vegeriya hat ji zariyê xwe re got, Şemra rê nadin we, wê we biqelînin, vegerin xwe Nisêbînê teslîmî Tirka bikin. Rabû zariyê wê swar bûn, hatin Nisêbînê xwe teslîmî Tirka kirin, Tirka girtin û ja Tirka ketin nav mila giş girtin. Bişar Axa girtin, Xelifê Bişêr girtin, Husênê Qenco girtin. Heçî maqûlê hebû girtin. Wî ja giş birin Diyarbekirê. Birin li Diyarbekirê, li Diyarbekirê ji wan re hat edam. Edam hat, rabû Husênê Qenco şand pê Şêxê Evdo, Şêxê Evdo anha li mala ew bi xwe li Çiyayê Şingalê ye, ew dibe pismamê Husênî Heq. Pismamê Husên e. Eliyê Şêxo te jî dîtî û Ûso jî te dîtî. Rabû hat go go çi Husêno, go law edam ji me re hatî. Tê here cem xatûnê mala wî mala xwe anîbû Diyarbekirê. Got tê here cem xatûnê pîreka wî yê. Got du kulm zêr têx nav dismalkê û biv ji Ûsê Hafid re meznê pêxwasa yê. Got hey ne pêxwas me fek bikin em çûn. Rabû şêx Şêxê Evdo ew her du kulmê zêra xistine dismalkê û xist bin eba xwe û çû. Pirsî kîja mala Ûsê Hafidê, kîja mala Ûsê Hafidê, xelkê jêr got veya yê derbas bû pîreka wî derket ber derî got xêrê got Ûso li malê got e. Derbas bû got Ûso raber mik pîreka wî jêr got ewa ew ê han Ûsoyê. Rabû çû ew dismalka zêra li ber danî. Husên got law şêxo heger li min pirsî tê kulê min jêr bêj û heger li min nepirsî nehewcî tu jêr bêj. Tişkî nake. Got ev çi ye? Got bi Xwedê birakê te Husên ev du kulmê zêra ji te şandî gotî belkî xerciyê zaroka kêm bûbe gotî bira zarokê xwe xerc bike. Û Xweda hebîne ev wextek bûye min nedîtî. Gelo çi halê birakê me Husên e? Rabû Şêxê Evdo jêr got ku halê birakê te ji vir heya vir e. Fermana mala paşê rabûye û Husên û Xelefê Bişêr û Eyê Mêmû giş girtine, Xwedê bi mala paşê re û edam ji wan re hatî. Birakê te gotî gelek silavê min lê tiştek ji destê min dernakeve, ma destê wî. Û here silava li birakê me tiştek ser wî tune. Mala paşê şerê hikûmatê kirî, çî wan heye, çî wan li ser şer in. Rabû serê sibê Ûsê Hafid pêxwaz got giş baltê wan ê yekdev bû. Dan ser piyê xwe berê xwe dan waliyê Diyarbekir. Got tu ji min re nabê Brahîm Paşa şerê hikûmatê kirî we girtî û hûn ew dawa wî ye. Çî Husên û Eyo û Bişar Axa ye. Wan çi kirî? Hey hûnê vana edam bikin hinekê bêjin Diyarbekir hebû hinkê bê tune bû û ewil ser serê te ye. Rabû walî telefon da Enqerê got pêxwaz ketin merselê xêr tê nema. Hey hûn vana edam bikin. Rabû giş heft sala nefî illa Evdilhemîd edam. Lawê paşê yê mezin. Belê. Rabû ma edam li ser Evdilhemîd, Xelîlê paşê xort bû, nezewicî bû. Rabû qîzek dabitekî mezin jêr anîn di wê halî de. Got belkî ev ê dabit Hemîd fik bike. Hemîdê paşê. Hatin jêr gotin û ê dabit bi Hemîd re şixulî. Bi hikûmatê. Kir û nekir got Hemîd illa edam. Rabû şandê mala paşê got xeyo sibê edama wî ye û tiştek ji destê min nayê. Ka em ê herin cem Evdilhemîd hefsê û em ê li cem rûnin heya sibê û em ê jêr bêjin xeyo bi Xwedê sibê tu bişeniqînin çiqas dinya heyî gişê wer ferca te tu li binê kindirê daliqandî bi. Hema a baş e qet hekjar em ê bi te din. Vex û xelkê vî welat hefsê diş qehrar mir. Çêtirê ge tu bi kundirê daliq. Û rabû giçûn cem rûniştin heta destê sibê ê dabit go Evdilhemîd go çi go mer razak li te diyê çare li te nabe. Divê te te bişeniqînin. Me gotî em ê ji qedehek jehr bi te din çêtirî xelk dijmin te bi kundirê bibînin. Go kêfa te ya bû. Rabû qedhek jehr danê vexwar Evdilhemîd û vana çûn malê. Gihaştin malê hikûmetê telefon da wan got vay Evdilhemîd hefsê dimirî werin meytê xwe bidin. Wî çû. Îca vana rakirin Terebzan nefî. Evana giş man li nefiyê het ûca vana hatin ji nefiya xwe xelas kirin. Evdirehman li serê Ke'niyê bû, min dît yekî gelkî dirêj bû û xûz bû ji Evdirehmanê paşê. Ew reviya. Ji ji nefiyê reviya û kete trênê û hat sînorê Tirkî re hat Til Ebyed li ebîdekî mala mihêt qelibî, ebîdekî şemra. Û îja jina wî jina Evdirehman ji wê derê Tirk bû, bajarî bû û du sê zarokê wî jî hebûn. Got ja got ê Ebîd wa lê nêrê got ê recil got çi got ez ê bi helîb got bi şîrê ciya te ez ê sewal kêş te bikim. Got xêr. Got tu ne Evdirehmanê Paşê yî. Got ê recil Evdirehman jî çekê baş e benteron lê yî û serserqot. Got ê recil Evdirehman Başat li vê de çikarî dike. Got wellahî ez ne wehm im tu Evdirehman î. Rabû Evdirehman jê got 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 sitar li cem te heye? Got got înşallah. Got wellahî ez Evdirehman im. Got tu Evdirehman î? Got Got te çawa ez nas kirim? Got welle wexta şerê me û mala paşê min tu di şer didît. Min tu di şer didît, min tu nas kir. Û rabû zebûnê xwe ji xwe kir da jinikê û eba xwe jê ji xwe kir da Evdirehman û dismala xwe jî ortêr kir di du perçak da xwe û yek da Evdirehman û li Til Ebyed peya bûn. Til Ebyed me heta trênê ê li jor peya bi erdê Tirkiyê, ê li binyê peya bi erdê Sûriyê. Û rabû ê Ebîd hema ew di wir re peya kirin û ketin axa Sûrî. Ketin axa Sûrî rabû hatin cem mala Mihêd. Yan hatin cem bin Mihêd, ê Ebîd şand cem Mihêd, Tarek hatibû pêşiyê, got her ji Haşim el Mihêd re bêj, bê Evdirehman el Başat mêvanê wî ye. Berê wexta li Terebzan ji jina xwe û zarokê xwe re digot, jina wî ti Anadolî bû, digot mala me wextê cefniyê datînin, ê vê hêlê û wê hêlê hev nabînin, Cefrî hewqasî fireyî û hewqasî mezin e. Got îja jinikê ji zarokê xwe digot gagalê bavê xwe binêrin vana gagalê sehyan e. Eva got derew. Îja wexta hatin mala Mihêd, Mihêd nan çêkir. Mihêd nan çêkir, nanê xwe xwarin, sê roja li cem Mihêd ma û şand cem mala paşê serê Kaniyê got vay Evdirehman li cem me yê, werin bivin. Rabû mala paşê hatin birin. Hatin birin mala paşê rabû cefniya kalkê xwe dagirtin û anîn ber zinama ku Evdirehman jina xwe got îja lê binêr. Ê vê hêlê wê hêlê yek yekî nabîne. Li li ê talda cefniyê nexuyan. Got îja nuh rûnij bo wela rast e. Got te digot me yeqîn nedikir. Belê spas Apê Evdila. Apê Evdila bê cem te navê Hegîtê mila ê wê demê. Bi rehmetî Hisênê Qenco re li cem wa ji wer hatiye gotin nav li cem wa hene gundan. Erê nav li cem wa hene û ji me re gotine û min hazirî jî kirî vayê min pilê jî dinivîsandî. Kerem kir. Ew Egîtê ku bi Hisên re çûne li di zemanê talanê ê kîka xistine, Xelefê Xelo bû, Seydê Reşo bû, Ew bi xwe kalkê me tê. Kalkê me Evê mişter got birê kalkê min e. Birê kalkê Evdelê Hesoyî, Seydê Reşo û Xelefê Xelo bû. Hesê Ûso bû. Hesê Ûso bû, Xelefê Bêşo bû. Vana Egîtê di na ê wê çaxê. Ûsê Xidir bû. Ûsê Xidir bû, Ûsê Bêşo bû. Osê Bişo. Osê Bişo. Osê Bişo. Mistoyê Faro. Faro bû. Mistoyê Faroyî Xelefê Bêşoyî. Evana Egîtê di nav dina de ê wê çaxê ê bi Hisên re Dewrêşê. Dewrêşê Çoloyî. Dewrêşê Çoloyî. Dewrêşê Çolo min li vir der nenivîsandî Dewrêşê Çoloyî. Evana neh Egîtê ê. Dewrêşê Çolo di şerê Qeregêçî de hat kuştin. Ê Qeregêçî. Yanî dina gelek pê re bûn lê feqet ev neh Egîtê Bira dina wê çaxê giş Egît bûn ji ber gel newêrî bûn. Hisên digot ê bireve ez ê fermana wî rakim. Pezê wî û hesp û tiving çûn. Îja ma giş dibûn ê mirinê. Mecbûrê bibûna Egît yanî. Erê. Mecbûrê bibûna Egît. Ê ge bireviya jêr qebûl nedikir. Belê Apê Evdila Em li vir naghin dawiya bernama li ser serpêhatiya eşîra we. Ji ber ku niha wextê me ku ji me hatiye veqetandin ev bi rastî jî zû ew bû, zû wext derbas bû û stranê jî em didin gotin û hîn jî strana ku bêca şerê li ser ku yekîtî çêbe ya Îbrahîm Paşa Huseyînê Qenco A Minaxê. A Minaxê ku hingî Ereb dîsa Şamrawa û tên û xwazin heyfa kevn ji mila hilînin. Huseyînê Qenco hingî xwe li ser milakê qebûl nake. Divê Îbrahîm Paşa birê min e, divê ez neheqiya li ser Kurdê Sûnî dibe ez qebûl nakim. Ban gazî dike li Êzidiya û dibe were em biçin birayê xwe yê Kurdê Sûnî ve. Ew stran jî em ê bidin gotin lê mixabin îro îro nagihin dawiya bernameyê. Eger bi dilê we be em du heftî din carek din Ser rehetiya we. Newlo. Ê baş e nexwe ji bo ku hûn hatin ez zor spas dikim. Dawiyê de tişkî ku hûn bêjin ji temaşevanên me re heye? Na wala em gelekî memnûn ji qenatê we re. Ji qenatê we. Û em spasiya we dikin. Hûn gelekî memnûn in. Wextê hûn van kelefûrê me kem derdixin. Ji ber me ana vay min gargar gotî min got a apê min e. Ma nexwe nikarim kûye ne kêm bikim ne zêde bikim. Yekê bê wele min bihîstî. Ji ber orta bihîstinê û dîtinê çar tilî ye. Orta bihîstinê û dîtinê çar tilî ye. Ji ber ge te bihîstî bi guhê xwe û te dîtî bi çavê xwe orta wî çar tilî ye. Çar tilî orta dîtinê û bihîstinê ye. Îsanê bihîstî wê ille ti kêm û zêde têkevê. Bes îsanê bê wele min dîtî mana xwe mezbût sedî sed e. Ev destan in. Divê ji me re bimîne ê ê safî bimînin. Ne wele yekê kêm bike û şerê minaxê tê ke tev şerê ê temê û ê temê tê ê qeregêçî û şixulî wenda dibe. Wê ça Xwedê me re jî jê aciz dibe. Rast e. Baş e em ji bo we spas dikin. Ser çava hatin. Belkî bi xêr. Em ser gula bin. Û hêvîdar bernama xwe ya dida ku em karin min hên berferahtir agahiyên şerê ku hatîn ser eşîra we û ser mila û em karibin temaşevanên xwe re parve bikin em hinek agahiya bidin wan. Bi hêviya Xwedê. Belê temaşevanên hêja bernama ma li ser êl û eşîra dina îro li vê derê em negihîştin dawiya bûyera serpêhatiya wan. Em ê heta du hefteyî din bernameyekî nû dîsa li pêşberî we bin. Em dibêjin heta du du hefteyê din bi navê hevalê me hemû ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.